Hemd û sena ji Xwediyê erdê ji Xwediyê ezmên Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we xwişk û birayê min e zêde qedir giran re. Rehmeta Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser miriyê me teva re bê înşellah. Misilmanê ezîz, ez dikê di vê sohbetê de, di destpêkirinê vê xutbê de ji we re bes ayeteke Rebbê Alemî Ezze we Celle bixwînim, li ser wê ayetê du şîreta li vê nefsê xwe yê gunehkare aciz bikim, paşê du şîretê muhîm li nefsê we bikime. Şîret emanet e, ez dikê şîreta emanete nefsê we kime. Ew kesê li emanetê îxanetê dikin munafiq in, ya Rabbî tu me ji munafiqan nekî. Xweda Ezze ve Celle Quran emanete me me kir. Eleyhî selatu ve selam pêxemberê me Quran bi me fehmkirin da ji me re du emanetê mezin berdan. Ji wana yek kîtaba Rabbê Alemê Ezze ve Celle Qurana pîroz bû, ji wana yek sunneta Nebiyê Muhterem eleyhî selatu ve selam bû. Ez jî dikê du peyvê şêrîn, du kelamê mibarek emanete nefsê we kime. Ji we re ayeteke Rabbê Alemê Ezze ve Celle bixwînim, li ser wê ayetê înşellah çend gotina bêjim. Di wê ayetê mibarek de Estaizu billah Xweda Ezze ve Celle dibêje ku Kullu nefsîn zaiqatul mewt Her nefseke rojekê mirinê tehm bikê. Ji me kesek tune ku bira vê mirinê tehm nekê. Binêrin ev roke em hîro li serê nigan e. Îro em ya şemîş siwin e, îro em hevdu dibîsin e. Îro em bavê xwe dihûn e, xwe teve ustiyê bavê xwe dikin e. Îro em zarokê xwe yê di hindir malê de dihûnin e, xwe teve zarokê xwe dikin e, mirq mirq gupê zarokê xwe radimûsin e. Îro em sivreke xweş dihûnin e, li ser wê sivrê rûdinin e, wê xwarinê dixwin e, vedixwin e. Îro em erebekê dihûnin e, xwe çe dikine ser qoltixê erebiyê dîreksiyon dîrine, Wê erebê dajone. Îro em e li ser rûyê dinyê ne, gerek e ji vê demê re, ji vê wextê re em şikur bikin. Ama Xwediyê erdê, Xwediyê ezmên, Xwediyê dinyê, Xwediyê axîretê, Rebbê alemê Ezze we Celle dibêje, Estaizu billah, Kullu nefsin zaiqetul mewt, Ey misilman, ey nefs, ey însan, rind bizane we tiye rojekê mirinê tehm bikiye. Îro tu li ser rûyê dinyê, siweda tu dikê li bin rûyê dinyê wî ye. Tu dikê mirinê tehm bikî ey misilman. Misilman hişyar be, Rebbê alemê Ezze ve Celle ji te re dibêje, Tu dikê mirinê tehm bikî, mirin, mirin heye ey misilman, mirin heye. Ez nizam heger mirin tune wiya, Ecebe me û dinyê me dikê heriyeke çito serê hev dikira. Heger mirin tune yo eceb me dikê dinya çito bikira. Heger mirin tune yo ecebe dinyê dikê em çito ji însanlixiyê derxistana. Heger mirin tune yo ecebe li ser rûyê dinyê me dikê saxî saxî goştê hev di bixwara ya me dikê nexwara. Ya Rabbî elhamdulîllah ji zatê te re gote mirin semede me çêkiriye. Wellehî mirin tune yo me û dinê me mala hev di bişewitanda. Wellehî mirin tune ya me yê saxî saxî destê xwe di qirikê hev kira, me yê malê hev di bişewitanda. Şikur bike ey misilman ku mirin heye. Ku mirin tune ya me yê kal û pîrê xwe çek kirana ser çopa. Elhemdulîllah mirin heye. Mirin paqijiyeke mezin e ji bo însana ji bo misilmana. Mirin heye ey misilman. Piştê mirinê dikê çi bi wê? Thumme îleyna turceûn. Gote mirin tehm kir se tu dikê vegerî werî ba me. Vegerî herî ba kê ye? Tu dikê herî ba kê ye ey misilman? Îro tu çiye malekî mîvanî ye, mîvaniya te diqedê tu vedigerê tî mala xwe. Şev nîşev e tu xwe çe dikî nav doşega xwe. Yorxana xwe kaje ser xwe dikî berre xewê didî, xurre xurrê xewê ye siwê te hace xwe tune. Tu vegeriyayî mala xwe tî rehetî ey misilman. Maleke din e hêviya te. Navî wê malê qebra tarî ye. Vê carê vegerê te dikê ji qebrê tarî re wê. Di qebrê tarî de jî melaîkete hêviya te ne, dikê suala ji te bikine. Xwediyê suala Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ê wa sualana bi melaîketa gotin didê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Te nimêja xwe kir ya te nimêja xwe nekir? Tu ehlê rojiyê wî, ehlê zekatê wî, ehlê hecê wî, Ehlê Xwedê û pêxemberê Xwedê wî. Ê wellehî ya Rabbî mihace nimê tune û ya Rabbî mihace rojiyê tune û ya Rabbî mihace avdasê tune û zikatê tune û hecê tune û ya Rabbî mihace heqê ebda, heqê qula, heqê qîza min tune û ya Rabbî. Mala te bişewitê qulê min. Ya hesreten alel îbad. Yazix vê ji te re. Heri di serê te de bê ey qulê min te çito hace vana tu newûn. Qul li kê çi bêjê? Dema ku Xuda Ezze we Celle va hesabana jê pirs kirin, ku nikanbû bersiva va sualana bida wa melaîketana li huzûra Rebbê Alemî Ezze we Celle, ku rûreş bû se, ew qulê rûreş, ew ebdê rûreş, dikê li huzûra huzûra Rebbê Alemî Ezze we Celle bêjê, Ya leytenî kuntu turaba, Xazîka ez mistek herri biyama, ariyê reş biyama, bira îro li vê derê ez ne însan bûma, ne mirov bûma, bira îro li vê derê Xwedê va hesaba ji min pirs nekira. Rojeke waniyê hêviya me yê her nefsek dikê mirinê tehm bikê, piştê mirinê em dikê vegerine ba Rebbê Alemî Ezze we Celle. Xweda Ezze we Celle dikê me li meydana mehşerê komkirin bidê. Li ser rûyê dinyê ku te çi kiriye seyî misilman? Te bi te bi te bi çavekî xar bi birayê xwe yê misilman va nihêriye. Tu anî viz bûye, te birayê xwe yê misilman va bi çavekî xar nihêriye. Ew xariyê çavayê ku te li misilmanekî nihêrî, li meydana mehşerê dikê ji te werê pirskirine. Te ji misilmanekî re gotiye ku pozî solê te yê xar e, ew hesaba dikê ji te werê pirskirine. Li ser rê te pisikek diye, te kûçkek diye, te heywanek diye, te mûriyek diye, kêzikek diye, te pêşikek diye. Te rabiye lê xistiye, te êşandiye, te qetil kiriye. Hesabî wê mûriyê li meydana mehşerê dikê ji te werê pirskirine ey misilman. Rê nizane we. Hesabek heye li meydana mehşerê, ri nizane we mirinek heye li ser rûyê dinyayê û ri nizane we tu dikê vegerî ba Rebbê Alemê Ezze we Celle. Vegerê te li ba Xuda Ezze we Celle. Tu venageriye mala xwe ha. Li serê doşegê tikê xwe dirêj nekî, yorxanê kaşe ser xwe nekî. Tu dikê vegeriye ba Rebbê Alemê Ezze we Celle. Ew kesê li ser rûyê dinyê ji rehetiyê xwe derbas newin. Vegerê bin dinyê li axîretê dikê rehet nekine. Reheti li wê derê tune, rehetiyê me gere dikê hesabê ji te werê pirskirine. Ya Rabbî tu me hişyar bikî ji xewa xefletê. Ya Rabbî tu me kom bikî li dora Quran û sunnetê. Ya Rabbî tu me kêfxweş bikî bi cenneta Fîrdewsê. Wa eqûlî qewlî haza wa es'elullahe lî we lekumut tewfîq. Estagfirullah. Estagfirullah, Estagfirullah el-Azîm.